Bidenên paytextan baş li Akrê nêzîkî 4 ta 5 kamîreyên nû yên cêgîr hatîne danan û beşek ji wan ew kamîreyên hatiye danan tenê cihê wan pê guhur kiriyan ku cihê wan hatiye guhrîn ku çend metreka bû nimûne ew kamîra nêzik ew panzîxane û parka Akrê cîvê bi çend metrekan hatiye guhrîn. Beramber da kamîreka nû ya cêgîr nêzîk ew trafîkên bînîn ku li nêzîkî gereka 11 Adarê ye em bêjin Lwêrê danaye. Kamîreka cêgîr jî li nêzik gundê Başqal danaye. Kamîreka din jî her li em bêjin nêzîkî zalgeha Akrê dana. Lê gel vê çendê jî biryara ku heftiya bihêt kar pê bihête kirin. Lê gel hinî de çend renmayekê dî jî hene. Eger hatû şofêr li demê ew xîtek heye li terefkilayêtan, xîteka spî ku rêveberiya hatine çûnê durust kiriye da ku kes derbas nebîtin. Eger hatû kesek derbas bû ew dê zêdetir ji 40,000 hêne sizadan an ku xirame kirin. Yan jî xwe eger hatû gilop em bêjin yê kesek jî bû ew kesî mafê hey li zatiya wî tenê şêst em bîn şêst bît. Eger hatû ew şêsta derbas bû dîsan dê bihayê 40,000 dî heta xirame kirin. Eger hatû gilop yê em bêjin yê pir deqal yan zer jî bû dîsan li kamîran bidedin trafîkê bidedin dîşan dê tûşî sizayekê 40,000 bîtin. Lê ev biryaret nûke da nahête cêbecêkirin. Li heftiya dahatî bû hemî şofêran agehdar dikein. Heftiya bihêt eger hatû tel sorî de heye xirame kirin. Eger te kesek jî bû te li zatiya te şêstê derbas bû heman de heye xirame kirin.